Li herêma Soma ya Biradost a Urmiyê demeke dirêj qutbûna elektrîkê, metirsiyeke cidî li ser debara jiyana cotkarên herêmê ye. Kêmbûna gelek caran û demdirêj a ceyranê li devera Soma ya rojavayê Urmiyê bûye sedema nîgeraniyên cidî di nav xelkê û bi taybetî cotkaran de. Eva li halekê ye ku li gor ragihandina fermî ya Wezîrê Elektrîkê yê hikûmetê, plana qutkirina elektrîkê bi awayekî zîvirî û bi du saetan li her herêmekê hatiye çêkirin, lê xelkê vê herêmê li Somaya Bradostê radigihînin ku gelek caran qutbûna elektrîkê ku her yek nêzîkî sê saetan berdewam dike, radigihînin. Ev tê wê wateyê ku rojane bi tevahî 16 demjimêran reş dibe. Pê nûçegihaniya Rojhilat, ev rewşa han nedadmend ne tenê jiyana rojane ya xelkê têk biriye, belkî ziyaneke bêserûber gihandiye sektora çandiniyê û debara jiyanê ya girêdayî wê.